Navê min Fuad e. Fuadê Hemze. Ez xwe ji Sêvîrka jor im. Li vê dira jî em sûka Dirbêsiyê sekinin em xudra tînin. Sûka ha li Hesekê. Em li vê derê li bajarê Dirbêsiyê em xwe difiroşin. Ez û lawikê min Rêzan min re yî em xwe disebibin. Fêkî li vê dira anha ez karim bêjim ji ser em cebeşa tînin, em petêxê ananas tînin. Xudra wekî din em xiyara tînin, bacanê reş in. Bacanê sor in. Xwedê bi nisbetê saerê cebeşa û petêxa berê buhayî hebû. Ji ber kêm bû mûsima wan hînê nê destpêk bû buhayî hebû. Lê bi Xwedê ana fetra ana bûyî mûsima wan îtîbar ê metîxê çêbûne. Dikaribê Amûdê derketine petêx û cebeş ê Dêrê ne, aliyê Reqayê ne, ê Hemayê ne tên vê de sûka hal. Hesekê û bi îtîbar sûka hal a Amûdê jî tê wê derê jî xwedê arzanî heyî yanî ne wek berê buhayî. Berê buhayî hebû berê yanî ana dikaribe jî berê petêxê enenas yanî heya du hezara dihat firotin îro bi 900 wereqî tê firotin yanî gelekî daketî. Nisbetî cebe jî yanî cebe jî 600 wereqî ne bi 700 wereqî ne heseb cebeşê yanî ser tune yî. Kîlo bi 700 wereqî. Tîbarê ê mintîqê yê vê dira felah ê mintîqê çê dikin. Arzanî heyî bi gelekî. Yanî ana tu bînî ku berê ser Bacan e, Bacan ji derve dihatin. Di riya Îranê zan di riyê Kurdistanê re dihatin. Bacan kîlan çû heya 5000 a belkî we bihîst. Yanî arzaniya Bacana çêbû hat 3000 a. Ji derve dihat. Ê îro tu deri Bacana tînî ê mintîqê derketinî. Di vê ana bacan 900 wereqî ne, bi hezar wereqî ne. Pir arzanî çêbûyî. Yani kîloya xiyara jî berê bihaya wan hebû. Kîlo çû heya 4000 a. Îro va kîloya xiyara 400 500 wereqî ye. Yani arzanî gelekî çêbû. Nisbet jî xwe dir arzanî heyî. Navê Mihemed Raşid e. Em wek xudrewata ji Amûdê tînin, bacan bi, xiyar bi, cebeş bi. Cebeşa li Amûdê tê ê beledî tê pêsidî. Ê derve hebkî buhatir e. Ê derve tê rê ye û kirêk yanî dor cimla yê şeşa yê cara şeş û nîv e. Bacan a li kal Amûdê bi nehsidî ye meqbûl e. Cimla wê heysidî meqbûl e. Xiyar li wê de bi çarsidî ne, bi pêsidî ne, bi şesidî meqbûl e. Gor serê ê ê bilastîkî baş e, minasib e. Ma tebeqa fewakê wila fewakê giran e, fewakê buha ye, ke diraq bi, ke kerez bi, alemê giran e. Esarê wan yanî finik sêr bê feqîran nikar vî fewakê bikire. Kerez mesela cimla wê bi çara ye. Ferreq bi şeşa pênca feqîra giran ser wan. Miş miş bi sê û nîva ye, bi sisiya ye cimla wê. Giran e ser alemê. Ma tebeqa xiyar beledî ana tiştê cebeş darê ci ci ri hebkî gor re yanî baş e meqbûl e. Petêx ana bi hezarî ferreq difiroşin cebeş bi hefsidî baş e meqbûl e. Ma tebeqa fewakê wila giran e ser alemê. Tiştê wila petata jî hebkî esara yê giran e ser alemê tiştê eyna yanî aneka bi 1500 ferreq dide bi 1300 hebkî hî ew jî giran e wê dakeve înşallah ew jî esarê yê dakeve. Û tiştê hey wila ev ê beledî dibe şima tebeqa. Fewakê giran e. Xudrawatê beledî ana tiştê erzan ew ê beledî ye. Yanî ê daric beledî. Alaeddîn im, sûka Xidra. Ana mûsimê cebeş û petêxa tê firotin gelekî. Yanî ne gelekî ew jî şixul tune sekinî ew tê firotin haliyen. Û sêv û pirtiqal û moz û her tişt heye. Esarê wan hebkî buha ye. Cebeş û petêx ê ê vê dem ê beledî ne ê mentiqê ne hebkî erzan bû yana berê buha bû bi 1800 werqî bû 2000 bû cebeş ê vana erzan bûye. Wek bacana jî bacan jî erzan bûnin. Ew jî ê mentiqê derketî ê beledî. Bacanê reş û lo giş ema esarê xidra am daketiye. Bes moz û sêv û fêkî wan ji derve ji me re tên. Em ji Qamişlo dirin tînin buhayî vana. Nas kir ew jî daketî hefkî bes hîn buhayî yanî. Yanî kerez bi 6000 ayê, sêv bi siyayî bi sê û nîva hesebî no'ê dimîne. Û cebeş jî bi 750 bi heftsedî heyî bi heya pênsedî jî hene. Petêx jî wilo erzan bûye bi hezarî 1200 î bi heysedî yê. Yanî esar daketin baş bûye. Erzan bû. Berê êdinê dihatin ji derve dihat buha bû. Me mişter got û zivistan bû buha bû. Yanî ana va ana bûye havîn ê mentiqê derketine de erzan bû. Sûk ne wek berê ne wek salê çûnî sala berê gelkî şixul hebû wê çaxê. Ana şixul hebkî sekinî bêe ne wek berê.